Êvar baş bînerên hêja û xweştivî, bînerên Badînan Sat, bînerên Êvara Badînan, xweşhalên careka dî em wîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em rabîn mêvan derge kesanekî yan çend kesana bo yekî li vêrî giftûgoyek bête kirin. Çi ew giftûgoya ya girêdayî bi projeyê ve yan jî ya girêdayî bi bizanîn û zanyariyên mêvanê me yê rojê. Bo pitir xizmetkirina hewayên zor berêz ev rû em rabûyîne mêvandariya Doktorê zor hêja Doktor Ebdullah Nebî Salih taybetmendê hestiya û şikestinê. Babetê me yê ev rû ane ya xwedî dilserhindê bîtin ka hestî û şikestin yanî eve çi corên nexweşiyan e. Çawa giringiya hestî em dest pêkê dê behsê hindê keyin. Wekû pênasek wekû giringiya hestî jî di nava kiyanê mirovî de di nava leşê mirovî de çend giring e. Heman dem de çend giring e ev hestiye hestiyekê saxlem bît. Çawa mirov dê weketin ku hestiyê mirovî hestiyekê saxlem bît û tûşî nexweşiyê nebît. Paşan li tewerê dîv de dê behsê hindê kîn dema tûj bû, çunku her êkê ji me dibîtin tûşî nexweşiyê bît û heta dawiyê dema tûj bû rêkên çareseriyê çi ne? Çawa mirov dê weketin ku mirov zî çareseriya vê nexweşiyê wergîtin û ev nexweşiya li ser mirovî mezintir li nehêtin çunku dibît heker mezintir lê hat Hindek cihên dijî yên leşê mirovî tûşî nexweşiyê bin bi egera wê nexweşî. Ev pisyar ew çendîn pisyarên dî yên wekî van e. Lê digel diktorê berêz hêne giftûgo kirin, hîn hêja jî şeyên rêya wan jimara wên ser şaşa me diyar. Hîn peywendiyê bi me bikin sebaret babetê her pirsyara hewe bîtin, digehîte diktorî. Diktor destpêkê tu gelek xêr hatî ser sera ser çava ev rû êvara badî. Gelek spas. Zor zor spas. Diktor heke cenabê te li destpêkê bû me û bînera wekû pênaseyekê bidete ser hestî, Hestî çend çendî giring e di nava giyanê mirovî de ku hestiyekê saxlem ne hema hestî bes hestiyek saxlem bîtin. Hestî rastî yê giring e bo leşê mirovî. Yanî em dê bêjin bo rêveçûnê. Bo rawestiyana ser piya. Her wisa hestiyê singê mirovî gelekê giring e bo parastina dilî ya sîhê. Her rosta hestiyê mirovî yê serî yê yê giring e bo parastina mejiyê mirovî, bo parastina guhî, bo parastina çava û gelek tiştê dî. Wija hestî jî nabeyna hestî û hestî jî geh in. Ev gehê te jî gelek muhîm in. Muhîmtir in ji wê hestî. Heke gehêt mirovî şol neken, îhtîmal e ew hestî jê Hestiyekî bên. req rawestîtin. Belê. Zor baş. Doktor belku her êkê ji me dibêjîtin hestiyê leşê min ê têşt ez ê tûşî nexweşiyên hestî bûm. Yanî me nexweşiyêt hestî hene yan me nexweşiya hestî heye, me êk nexweşî heye yan me nexweşiyêt hestî hene û em ê behsê hindê jî keyin ka kîşkê ji wan e ew e di nava komelgehê me de, di nava xelkê me de ya berbelav ku hîn nojdarê taybetmend rojane dibînin. Xwedê hestî gelek nexweşiyê te. Yanî hestî îhtîmale îltîhab bigirît, hestî îhtîmale romatîzm bigirît, îhtîmale bişkêtin, îhtîmale seretan bêtê. Ev tiştê he hemiyet heyn. Bes mişkîla yanî ji hemiya mastir li def me şikestin in bi rastî. Yanî meselen îltîhaba hestî vê gavê ya kêm e wekî berê nîne. Îltîhabê jî new'ê di xwe yê heyn. Her wisa romatîzmê jî. Gelek cureyê heyn. Her wisa meselen şikestinê ewa jî gelek cureyê heyn. Yani heker em bên behs ken van tişta hemiya îhtîmal em neşên bi timametî bînin. Em tiştê ji hemiya giringtir û muhîmtir vê gavê şikestin e. Şikestin e. Heta şikestinê jî îhtîmal em neşên behsê hemî tişta bikin. Rast. Belê. Çunku yani tiştekî gelekî berfireh e. Zor çin. Yani Gelek û eva gelek. ku rojane tête dev cenabê hewa ku Belê. nojdarên taybetmend bara pitir bîtin ew in yên ku hestiyê wa tûşî şikestinê bûy. Şikestinê û hindek dibêjin êşanê jî. Zor baş. Belê. Doktor gelek cara dê li dîwanekê rûnîya xarê yan bîtin êk hat bîte dev cenabê te û gelek bêne dev cenabê te jî dê bêjîtin hema min hû kire he ez wisa mam. Pişta min hûsa ma, milê min hûsa ma. Yanî miroviş nişkekê ve mifaci tûşî êkê ji van nexweşiyan bîtin. Îhtîmal ewî berî hingî tiştekî hey ew pê nahesiyet. Belê. Bes wextê ew xelet dizivirît an xelet dest havête tiştekî an tiştekî radiket xelet, piştî hingî ev tişte he dê zêde bîtin. Berî hingî wî hebî û pê nehesiyaye. Yanî yê kêm bî guh nedayê. Yan gelek cara pîçekê pişta wî ya êşayê dibêjit bi Xwedê îhtîmal e teşenec e, îhtîmal e ji sarmayê ye, îhtîmal e ez xeletê nivistîm, îhtîmal e yanî gelek îhtîmalatê teyn. Bes çi ye wî hingî berî hingî tiştekî hey. Piştî hingî wextê xelet zivirî, xelet tişt rakirî, xelet rabiye ve. Ew êşan ya lê pitir diyar bî. Zor baş e. Ne dîvçûna mirovî ku êş wekî ku cenabê te gotî berî nûket bît êşan li dev hebît bes. Hind xwe li ser ve wê dî nekiriye û yê gotî dê dê çê bim û dê dê çê bim yan wekî cenabê te gotî yê gotî îltîhabeke yan ez xeletê nivisîm heta dîmayê. Ne dîvçûna mirovî bo hebûna nexweşiya hestî dema mirov pê hesiya û hestî fiilen nexweşî lê derkeft çend girantir lê tê çareseriya wê yanî bo hewa wek û nojdar girantir lê tê û sergiyanên nexweşî jî mezintir dirawestîtin. Taban gelek mestir ratistît, gelek girantir lê tê, gelek mişkîle pitir lê tên. Gelek cara jî yanî hema te hindît êk dê êtin yanî hindek cara ne pîre jina an pîre mêre cihêle jî. Hema te hindît pîçekê zivrî ket wela pê wê şikest. Hat eşîe girt derket kîskekê di nav hestîkekî de. Rast. Ev tiştê te gelek zehf in vê gavê û bi rastî yanî van dewletê dî ev ê pîçekê pêşketî çi dikin ew tên yanî mutabaa nisaxî dikin. Çawa vê gavê bo jinkê girêkê singî geleka muhîm e mutabeê dikin û sonerê digirin û cîhazê dixasê teyên û fehsa çê dikin. Eynen wisa bo hestî jî her wisa, bo mejî her wisa, bo duhniyata her wisa, bo fehsa xwînê her wisa. Yanî geleka giring e bi rastî bes me ew îmkaniyet nînin. Yanî ew ew. Me wekû kertê saxlemî îmkaniyet nîne yan me wekû xelk îmkaniyet nîne ku biçite dev nûjdarî dîvçûnê li ser giyanê. Wekî xelk, wekî kert, wekî dewlet, wekî nawçe, îqlîm em bêjin. Yanî evan hemiya bi rastî îmkaniyet çunku îmkaniyetê di van gelek mesref e. Yanî eve lazim e hikmet pê re bibît, temîn sihî çêketin çunku hemî kesa pê çênabîtin. Û ev tişte jî li defmenî ne temîn sihî. Zor can e. Hemiya belê ekîd pê çênabît ku em bêjîn şeş heyva carekê yan em bêjîn salê carekê seredana def nojdarî biketin bo yekê ku hay ji leşê xwe bîtin. Peydabûna nexweşiyekê û guh nedana wê wekî ku me vê gavê gotî ew li ser wê nexweşiyê bi xwe kar tê kirin lê derkeft. Lê dibîtin ku ev nexweşiye we biket ku hindek ji nexweşiyên dijî li dev vî mirovî peyda ke nehate def nojdarî û guh neda ser. Ev e hestiye sibahî dibîtin em bêjîn cihekê dijî lê bîteyş. Bîte eger ku belê ev nexweşiye dê bûte nexweşiyeka dijî peyda ketin. Yan hema dê tenha ser em bêjîn vê nexweşiyê kar kin. Nexêr ne ne ne. Yanî nexweşiyê heyn elaqet hestî ve ya hey li gel hindek tiştê diyê leşê mirovî. Meselen em dê bêjin êk dê êtin sehketê hestîkê wî tiştekê lê derketî dê bêjinê eveya balav bî ji xêr erd hatî. Dê sehketê li dîvçûnê ket, mutabeê ket, îhtîmale gelek ji wan dê sehkê li zelamî meselen êşa pîs ya prostatê çîte hestî yan êşa singî çîte hestî yan êşa bersingê jinkê çîte hestî vedigirît balav bîtin. Yanî hemî tişta eleqeta pêk ve hey çunku ew xwîne çîte nav wî hestî û nav wî dilî û nav wê mêlakê û nav wî singê. Rêka xwînê belav. Rêka xwînê belav bîtin belê e. Zor can. Diktor ez dihême ser em bêjîn tewerê şikestinê û em bêjîn veceneqîna xelkî şikestinê. Belê. Kesanek dê pêdivî bîtin ku niştegeriyek bû bête kirin êkiş em bêjîn cihên leşê wî şikestiye deste pê ye sere heta dîmayê. Boçî xelkê me tirsî dema tu bêjî dê bûte niştegeriyê kem nimûne em bêjîn ya seriye ya pê ye ya destiye. Nebaweriya navbeyna nojdarî û û nexweşiye yan jî hindek egerên dî hene ku dibîtin em bêjîn nexweş pê bihesît yan bi xwe wisa hizir biketin. Bi xwe tê gelek egerê tên. Yek ji wan egera teb'en hestîk ne wekî goştiye birîndar bibît îhtîmale bi 10 roja 20 roja çê. Kevî tevberêk. Eh. Hindek cara ew jî li dîf emrî dimînîtin. Dîf emrê mirovî, li dîf saxlemiya mirovî, li dîf xwarina mirovî, li dîf guhdana mirovî bû şîretê dixtorî. Meselen yê hey li dîf emrî îhtîmale yê biçûka 20 roja dê xwe lêk det. Îhtîmale yê master yê cihêl heyvûnî va. Îhtîmale yê pîr sê heyva. Yê pîrtir îhtîmale şeş heyva vekêşît. Yanî vekêşana. Ya ya demî, dirêjbîna demî li dev dixtorî wel nisaxî diketin ku pîçekê xwe jê bidete paş. Û rastî ev nuqta te jî gotî eva nebawerî navbeyna nojdarî û nisaxî ew jî geleka muhîm e. Taban vêt bawerî çê bibît, vêt dixtor rastî bêjîtin bo nisaxî ka çawa ye û çawa nîne. Heta bawerî çê bibît navbeyna wan de. Îhtîmal e meselen ez dê dê tiştekî bêjime nisaxî, diçîte dev dixtorekî dî tiştekî dî gelekê ferq. Li vî haletî bawerî çê nabîtin. Dibîjit baş e axiftinavî û vî geleka jêk dûr e ka da biçime defêkê dî jî. Diçît axiftineka dî jî dê gulê bîtin. Li vî haletî gelek cara li ber nisaxê jî berze dibît. Nisax jî heq e. Yanî wekî tiştekê yê yanî kûre lê têtin nizanî rêka wî. Çimku gelek tişt bû hatine gotin. Serê wî lê hate şêra. Eve jî gelek tesîrê dike. Zor can. Em dihîne ve ser wê xalê û em bijîn pitir dê ser axivîn lê biraderek ser hêliyê dê wergirî. Belê. Kak Ebdula êvar baş. Kak Ebdula kerem ke. Elo êvar baş. Êvar baş se serê min. Xêr dil mêvanê te dikem û dest Zor zor spas ser çavên min. Belê sebaret hestîkan şikestineke ke bilbil. Belê. Min li vêre pisyarek te heye. Kerem ke. Belê me mirovekî hey eve cara 14 15 destê xwe emelî diketin destê wî sê ciyara şikest çite doktorê Duhokê nizîkî defterekê jî li xwe serif kirî û her wekî xwe ye mexsed yanî goşt xwe li hestîkê wî nadetin. Wê çûye Îranê jî çima xwe nedîtiye, li doktorek Duhokê jî çima xwe lê nedîtiye. Ji min ku dê êş hewa tê de destê wî rast e. Yanî nizîkî defterek jî xwe de cara 15 jî tê emelî kirin. Belê. Zor zor spas bo te dê diktor bersivê det lê piştî em peywendiya xilas bin. Rondik êvar baş. Êvar baş kak Bilbil. Ser çavên min zor spas. Xêrhatina dixtorî ke. Zor zor spas sax bî. Dixtor min du pisyarê te. Kerem ke. Destê min ê çapê anîşkê re ficeten ez şevê nivistinê dirust bû spêdê rabûm xwe ez nedişam bilindî jî bikim. Belê. Û pişt fikra min jî têşî dixtorê min ê taybet digotî û guhekê min jî ker bû. Dixtorê min ê taybet gotî guh kerbûna te egerê pişta sukrê ne. Belê yanî rexê ew Enîşk û guh hemiyet êk rex in. Ne, enîşik destê rastê ye, guh yê destê çapê ye. Enîşik destê rastê ye? Ne, destê çapê ye. Û guhê destê rastê ye? Guhê reşê rastê ye, belê a. Û piştî fikra min deh deqa ez şorê telefonê nimûne bikim, yekser ez neşim serê xwe bilind bikim. Û serê min ê sivrî, dixtorê min ê taybet dijîtin. Tewazuna te hemî têk diçî ji ber pişta sukra te. Zor baş e. Te pisyareka dî hebû? Gelek memnûn. Zor zor spas. Hevalekî digel me bû. Kak Silêman êvar baş. Ev deme baş. Baştir ser serê min. Kerem ke bira. Seyda me pisyareke diktorî hebî. Ser çavên min fermo bira. Seyda birayê min destê wî milê wî yê jê hatiye ber. Belê. Milê wî rexê serî ew hereke ew cihê hereke pê tête kirin. Belê. Ew hestiyê ji cihê xwe hatiye der. Emrê wî çend e birayê te kak Silêman? Emrê wî 18 sal e. 13 sal. Belê. Çekî deng. Em birenek di doktora. Belê. Hebik û şirenqe danê. Hebik û şirînqe. Ricava dî çawa çêbû? Behsê bes deqekê mîne kak Silêman. Kak Silêman. Cih hatiye de. Kak Silêman mîne li ser hêlê. Bijîtin birayê min emrê wî 13 sal e. Milê wî ji cih hatiye der. Biriye der sê çar nojdar e. Dibêjtin hebku şirînqeyê daynê. Te pisyarek lê heye doktor? Ev ji cih tê te derê îlle bo emeliyat ken diyar e ji cih nehatiye derê. Zor baş. Gotiye te ji cih hatiye derê kak Silêman eşîe girtîne. Belê belê me îşae girtiye. Belê. Zor zor supas bo te. Me peywendî heye heval? Belê. Kak Abdullah behsê yekî ji mirovê dixwe dike diktor yanî ya bo min seyr 14 cara yan 15 cara niştegerî kirî ev kesê 14 cara 15 cara niştegeriyê ket ji bilî ku goşt xwe li hestiyê wî nedet yanî eve Çend ser wî em bijîn dê giran rawestî. 14 cara tu vêrê şex key ku dê goşt xwe lê de. Behsê vêrê dikir. Belê behsê milê wî diket. Rastî me yanî. Ev haletê hey gelekê heyn. Êkiş sebebê nelêkdana hestîka gelek biçîkayê heyn wîladiye dibêjnê xuluqî wextê Xwedê det biçîkî hindek êşit hestîkayê heyn êkiş we dibêjnê osteogenesis imperfecta ew êk. Ev e êkiş sebeban e. Ya duwê xwarina mirovî jî her dîsa me got tesîrê diket. Emrê mirovî jî tesîrê diket. Û ya ji hemiyê muhîmtir bo vê re heker behs ket yan bo hestiyê pey hindek hestîkê theyn zî bi zî xwe lêk naden. Goşt xwe lê nadet evet. Nexêr. Manê eyn goşt xwe lê det bes hestîk û hestîk xwe lêk naden wextê ji dikêtin. Êk ji wan hestîka ev hestîkê zandê mirovî ye. Êk ji wan hestîka hestîkê pê mirovî ye ne li silal xaseten li xwarê. Belê. Êk ji wan hestîka ev hestîkê hîrkê destê mirovî ye. Eynen wisa hindek hestîkê tên li pey hestîkê hîrkê pey dibêjinê îzam miştil qedem û miştil yed. Ev e bo çi? Eva destî xwîn naçîtê dormandorê tu hemî hestîk in. Rast. Êk xwîn çîtê hosa dizivirît bilekis xwe lêk nade dê çi lê êt evê hedê mîn te sax evê hedê mirîtin. Li vî haletî lazim e şeq ken veken platîn ken û hindek cara hestîkî ji virê ve diken dikene di vêrê de. Ev ev hestiyê hejê eynen wisa. Bawer bike gelek cara me vê gavê jî nisaxê teyîn du sekeke tinya sêd xelkê duhukê. Yanî îhtîmal e 20 cara jî yê emelî kirîn. Û xwe lêk nedaye çunku îltîhabê yê girtî ev e cismekê xerîb e dimîn te li dîv hereka mirovî dimîn te li dîv westiya yanî xwarina mirovî dimîn te li dîv îlac tebîî yê mirovî li dîv şîretê yanî ew ê û hindek cara jî min gote te meselen hestîkî dormandorê tu xwîn naêtê. Rast. Ev e gelek ev tişteyê teyn û me gelek nisafet hosa jî yê teyn rastî ev e mişkîleka geleka mezin e. Rondik behsê em bijîn destê xwe yê çepê diket biştin xew rabûy me wekî ku me gotîş ema nîşkekê veyê welê hatî biştin enîşka min rast nabî tu gelek be têşîtin û stoyê wê jî em bijîn aha ev vêrî wisa ev jî têşî tu guhê rexê rast têşî li ber giran bûye yanî gelek lê giran bûye bît sêne piçek lêkdîriya hey navbeyna enîşkê û stoy de bes ka wekî ku cenabê te û em bijîn rêkê zanistî çawa ye ev e? Nexêr elaqeta pêk ve hey dûr nîne. Gelek cara yanî rastî me pisyara emrî nekir. Emir hindek cara hindek celtêt xefîf yê demaxî yê teyn wel mirovî diket. Heker guh jî li gel bît. Yanî ya baştir ew e sehkete dixtorekê serî jî her wisa mîfrasekê an renîna serî bigirît ew êk û her wisa elaqeta bi stoy jî ve hey. Wet bijî bijî doktorî we gotî. Belê. Belê. Ew feqeratê mirovî yê stoyî çi jê derdikevît? Esabê destê mirovî hemî şûrê derdikevin. Çawa wextê pişta mirovî tê şît ew êşan dete pê mirovî, eynen wextê stoy mirovî tê şît ew êşan dete destê mirovî. Bes her wisa jî anîşkê jî ne bes stoy sebebê tên. Hindek sebebê diyê teynê di anîşkê. Meselen ev yariyê meselen bêjnê ev tensê dikin tenis lübet tenis. Eva min dadê jî û ev tensa erdî bahra pitir wextê hereket ketin. Ev hereke gelek dikefte anîşkê. Ev dibêjnê wê bi îngilîzî dibêjnê tenis elbow. Yani mirfeq tenisî yani anîşka wan mirova ew ê gelek tensê dikin. Ew tensa erdî. Ev jî tesîrê diketin. Ya dî jî hindek cara iltihab xişa el weter çêdiketin wê herekê. Meselen mesha gelek, lêkwerbadana gelek, givaştina gelek, ewa gelek. Qirçandina. Qirçandin ihtimal gelek tesîrê neket bes pîçekê ew ê îşaret da tiştekî ew ê bi xwe caba xwe da. Belê. Yani behsê telefonê kir. Rast. Ev telefona heya biya musîbet bû me. Ev telefone, ev Facebook e, ev mobayl e, ev internet e. Û xelet bi kar înan. Ne bes xelet bi kar înan, yanî dê sehkeye heta saet sê, çarê spêdê internet û mobayl e. Telefon bin guhê te. Bin guhî. Ev telefona xaseten bo biçîka gelek tesîrê li me jî diketin. Yanî heta saet sê çar tu nenivî nîka rabî saet sê çarê spêdê bimvî heta dûy nîvro piştî nîvro dê çil te êt. Saeteka heyt nav leşê mirovî de dibêjinê es-sa'a el-biyolociye, biological o'clock. Wextê ev saeta biyolocî tête guhorîn di nav leşê te de çilê tête. Hormonatê te têne guhorîn yê di leşê mirovî. Wextê hormonat têne guhorîn nefsiyeta te jî tête guhorîn. Yanî heta tesîrê li ser nefsiyeta leş ya ya mirovî diketin. Teamula mirovî li gel ew ê xwarina mirovî ev e gelek tesîrê diket. Bi rastî yanî ev mobayl he, înterneta he, facebooka he, heta televîzyon, televîzyon, etarî, etarî ya ya mobaylê. Yanî yanî hind xelet tête bikarînan yanî wextê mirov bêşte jî gelek cara bawer ji mirovî nakin. Rast. Em dê va peywendî wergin heqet birader zor ser hêlê ne. Dêka duayê êvar baş. Elo êvar baş. Elo kerem ke. Kerem ke dêka duayê te peywendiya kirî te pisyarek hebû? Çawanî kakê bilbil? Serçavê min se serê min. Xeyratna mêvanê te dike. Zor zor supas serçavê min. Min pisyarek a heyî li nûjdarî. Ser serçava fermo. Erê nûjdar çend gelwêrê ye demê pişta mirovî diêşîtin. Û mirov pisyar diketin, yanî ev jinkê dimazin dê bijne mirovî kelêja te ya kevkî û kelê jê rake û. Belê her ev e bû. Û yanî ev tişte bi serê min ê hatî bi rastî. Belê. Û ez a çûme dev jinka ku da kelêja min rakin. Belê. Dîma hîke her ti fayde min jê nedîtiye. Zor baş. Ez hewcey nûjdara bîm. Ez çûme def nûjdarî, nûjdariyê gotiye min eşeê bigire û eşea min a girtiya derkeftî inzîlaq. Erê pa çareseriya inzîlaqê çi ye? Belê, zor zor supas bo te. Dayika Mihemedî bawerê me digel me. Dayika Mihemedî êvar baş. Selam aleykum. Aleykum esselam û rehmetullahi ve berekat. Ser çavê min. Çawan baş e? Ser çavê min dayika Mihemedî fermo. Ez xêrhatina doktorî dikim. Memnûnê te me zor supas. Doktor ez ez gelek yanî serê min gelek diêşit û rexek serê min e yanî ew xwişka gavî gotî ew ji guhê min yê rastî ew jî miha jîn ez pê kerim vê gavê qetek yanî wekî rexek guhê min. Belê ser êşan û rexekê guhî. He. Belê guhê belê. Ez çûm doktora çend ez hatim gota min şeqaq e yanî şeqaqê rexek serê min wisa diêşit yanî destê min pê giran e dibe. Belê zor zor supas bo te. Dayika nediyarî jî dê wergin hevalan dê bersivê dê. Alo dayika nediyarî. Kerem ke dayika nediyarî. Çawanî başî. Serçava zor supas fermo. Bira ranê min ji qoqilkê têşîtin. Belê. Elo gel te me. Belê belê me haşte heye kerem ke. Pisyarek doktorî hebû ranê min ji qoqilkê tê şîtin. Belê bes ew bû. Belê pişta min jî inzîlaq e. Durist e doktor. Jiyê te çend e dayika nediyarî? 33 sal. Jiyê te dirêj bît înşallah. Doktor te pisyarek Gelek memnûn. Ranê min ji qoqilkê tê ji pişta min inzîlaq e. Çime doktor e jî fayde li min naketin. Dayika nediyarî wextê ranê te tê şît yanî hosa heta pey têtin hosa dirêj dibît? Ne bes ran ji qoqilkê tê jî dixwe ez neşêm ser bim. Belê zor zor supas bo te selametî înşallah. Kak Silêmanî wextê peywendî kirî berî peywendiyên hevala werbigrîn behsê milê birayê xwe kiriye 13 salî doktor yanî bêjtin milê hatiye derê hosa bîtin ev ev halete gelek cara hebin jî yanî mil bête derê dê derzî ku hebkê çareser bît yan dê niştegerî bûye te kirin. Û bîşt fe'len hatiye derê yanî sûner girtiye û nûjdarî gotiye hatiye derê. Tu zanî piçekî nuzanim haletekî xerîb e ez îhtîmal e em tênegihişt bin. Belê bes me tefasîl gotê got. Heger mil mil bi xwe bît û hat bîte derê ji cihî fe'len hat bîte derê bes heger yê kevin bît. Yê kevin bît û neçûbîte cih me'na wê bi zehmet e. Îlla neştergerî bo vê vêt şex ken û veken û bene cih. Heker yê kevin bît. Heker yê nû bît û fi'len hat bîte derê lazim e eynê rojê bibene cih. Bes tiştekê diyê hey. Kî bete cih? Nojdar e bi dermanî bete cih yan evê ku em bêjinê cebar? Bencê. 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 Bes hindek cara hindek mirovê te hên edalatê tu wat zeîf in, dişên bê benc jî bibene cih. Bes tiştekî diyê hey îhtîmal e ew îhtîmal jî ya hey me negotê. Ev kilîlka milî, eva dibêjinê kilîlka milî, bi erebî dibêjinê azmi terqiwe. Azmi terqiwe li gel hestîkekê diyê milî dîsa dikevine êk. Li vêr li serê mirovî ew azmi terqiwe xwe berdidet, bilind dibît pîçekê. Eve jî dibêjinê xel'e yê ji cih derketî. Li vê haletî ev xel'a he geleka bi zehmet e naçîte cih. Wextê kevin jî dibît dibû platîn kin. Bes hekir ew ew nebît yê şolê giran û bi zehmet biket û şol bi wî destî nebît ku destê xwe gelek bilind ketin, li vê haletê hewceyê emeliyatê nîne. Bes micaret hindek cara wextê gelek tê şidî hebka denê. Eve dibêjinê ev mêfsalê he, ji bilî mêfsalê milî ew ê mezin. 13 sala bar nakim şolê wisa giran hebe. Belê. Ev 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 mêfsalê mezinê milî lazim e biçîte cih. Çi bi emeliyat çi bê emeliyat bi rakêşan û bi benc. Bes evê dî evê dibêjinê me gotî kilîlka milî gel hestiyê dî dibêjinê acromioclavicular joint. Eve jî mêfsaleke ew jî gelek cara ji cih çît. Piçekê serê hestîkî bilind dibîtin. Eve yê bi zehmet e gelek cara naçîte cih. Dê platîn ken îhtîmale platînî jî wekî berê nezivrîtin. Bica car cara nisax dê gazin daketin destê wî gelek narabîtin. Yanî li vî haletî dê hindek misekina denê û şolê giran neket. Berî ez bi hersê pisyarên hevala bigihîn me cenabê te. Cenabê te behsê şûlê giran kir ji pisyarên me jî bû em hema dê li vêrê em bijîn ser rawestîn. Şûlê giran çend kar tê kirinê li hestiyê mirovî diket û çawa mirov ji dê zanît ku ev şûle bo mirovî yê giran e. Dibît êkê bi emre wî bi xudan şiyan e şûlekê giran diket dibiştê ez gelekê bi hêz im û tesîrê li min naketin. Çawa dê zanît ku ev şûle kar tê kirinê li wî diket? Mirov zanît gelek cara yanî nabêjin mirov nûjdarê leşê xwe ye, hekîmê leşê xwe ye. Mirov zanî çi tişt bo mirov yê xirab e, çi tişt bo mirov yê baş e. Bes gelek cara Ew tiştê baş mirov bi kar naynît, mirov yê xirab bi kar tînîtin. Yanî yanî bi erebî dibêjin inne nefse le emmaretun bissuî. Belê. Yanî fi'len yanî şol gelekî baş e. Êkiş êkiş saxlemiyet hestî şolkirin e. Rast. Yanî tu şol key, tu herekê bikey, tu bêyî û Ne biçî. tembelî û rûniştî. Ne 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 An tembelî. nivistî. Tembelî, rûniştin, nivistin, êkiş sebebêt êşa hestiyê mirovî û leşê mirovî û masûlkêt mirovî ye. Eve ye rûniştine ser qenepa, ser kursîkê, ber kompûterê, ber televîzyonê herekê nakey, televîzyona te jî kontrol e û eva dî etariya te û mobayla te û Hemû ya di destê te de. Belê. Eve jî gelek tesîr dike. Beş şûlê gelekî giran tu zanî wextê tu radikey an dikey tu zanî dê zehmet te kevît. Mirov dizanîtin. Yanî vêt mirov xwe jê bidete paş. Zor baş. Deyka duayê behsê pişt êşanê diketin û ya bo min bûye cihê serincê jî ku em bêjin xelkek dê bîştê here dev cebarekê û dê kelê jê te ya keftî û dê gote kelê jê rakete ve û heta dîmayê. Hîn wekû nûjdar yan em bêjin tiştekê zanistî heye ku kes hebin kelê jê raken destî bene berêk pêyekê bene berêkê bi diristahî. Belê belê belê. Bît gelek nûjdar pê êciz bin dema êkî kurê xwe yê berî hosayê bû li fav kirî û heta dîmayê hosayê girtî. Ne ne. Ne ne em em çi cara pê aciz nebin çunku ev nûjdariya me ji kîrê hatiye ya ji wêrê dest pê kirî. Hemî hemî mileta nûjdarê xwe hebîne di wextê xwe de. Ne wekî me nûjdarê di vê gavê muxteberê û neştergeriyê û şeqkirinê. Lê sehkeyê li kurdewariya me di nav ereba de, li Sînê, li Emrîka, li Elmanya, li Ewropa, li Ustralya, evê di reş li Ifrîqya, Hinûd li Humra, hemiya herêkê nûjdarê di xwe hebîn yê dikevin berê. Çi çêdikirin? Dermanê di giyayê çêdikirin. Doktor Mesûd Kitanî rehmetî berî çend rojeka dermanê di giyayê çêdikirin. Ev girêdana he ya dirist e, bes çi ye bi vê gavê bi şêwekê zanistîtir e. Meselen berê gelek da şidînin, da werimît. Ew werimandina he nahêlît xwîn biçît. Yanî xwîn dê çît îhtîmal e bes nahêlît bizivirît, dê werimît. Wextê werimît dê bêjît eve çû cih. Eve ya xelet e, lazim e gelek neyête şidandin. Her wisa kelê jî. Kelê jî ya hey û me îmana pê hey û em dixtor jî dibêjin bes çi ye? Kelê jî li dev me gelek gelek pitir e ji hindê ku em tesewir dikin li dûv têgihiştina xelkê me û ewa me. Fi'len kelê jî hey, fi'len. Kelê jî xward bît, kelê jî ştikêtin û di eşi'ê de diyar diketin û di eşi'ê girî heker diyar nekir di eşi'ê de hewcenî ne û tiştekî dî jî li def me hey. Dê bêşte te kelê jiya te dê tu çi dibêjte doxtor pişta min a tê jî ew pişta êşa pişta min dete rexekê min. Dê bêşte kelê jiya te ya ketî ya bi rexekî da çûyî. Ev tişte nîne. Kelê jî bi rexekî da naçît. Sentere, feqeratin ya li gel pişta mirovî. Rast. Eva he wextê bi rexekî da çîto pêyekê te tê şîtin eve înzîlaq e. Înzîlaq yanî çi? Nabeyna du feqerê te ew kirkirka di nav da feqerê te wextê tu şola bi zehmet key an tu gelek ser pê rawstî an tu yê qelew bî feqerê te digehne êk. Wextê li ser vî kirkirkê dikin. Ew kirkirk derdikevîtin. Wextê derdikevî zextê li ser esabê pê mirovî diket pê mirovî têşînîtin. Û îlaca wê jî bahra pitir jî yanî hergav em bêjne nisaxa. Yanî îhtîmala 80 sedê û notiş sedê jî pitir ya destê nisaxî de. Destê nisaxî de çi ye? Dê riyazê ket, sarmalê nadet, dê xwe zeîf ket, hatino çûnê ket, ser îsfencî nanivît, xwarineka baş dê xwetin, goştê masiyeyê baş e, şîrê baş e, pişîte ber hetavê baş e. Ev ne. Îlacê wê yê dî bahra pitir li dev dixtora misekinat in. Ew misekin jî wextê tu dixwey dê meîdê te yêşînît, dê zextê te bilind ket. Belê, dê dilê te îhtîmalen zêde xwe qutî, dê tesîrê li gelek tişta ketin. Vêca bahra pitir îlacê mirovî yê di destê mirovî de bi rastî. Zor car. Em dê va her du peywendiya jî wergirîn diktor. Kak Îmad dem baş. Belê. Kerem ke kak Îmad. Kak Îmad kerem ke. Ez piçek sax. Belê. Ser persîvê. Belê. Persîv. Belê. Belê kerem ke. Bi gelek persîv tê min. Belê. Û gelek cara yanî di hindî çend rojeka persîv çû dê hefka xwe mektfîta dê dê çîtin namînî. Piştî çend rojekê dî di hindî careka dî av dislên min dihate xarê û û serê min êşa û giran bû dibêjim ez çê bûm xilas yanî. Di sê rojeka dê çê bim careka dî dê wer mê. Zor baş e. Kak Îmad, babetî te xwendba gelek baş bû çimku nexweşiya persîvî û nexweşiyên hestiya yanî heqîqet mesafeteka zor a lêk dirêj e. Diktor jî ne taybetmendî giştiye hevalê berêz persîv jî îşala ji êşên zor besît e selametiye bû te. Kak Îbrahîm êvar baş. Belê. Êvar baş kak Îbrahîm. Memnûn ku te bêrî. Serçavê min fermo. Ez îxtiyarê me emrê min 65 sal e û celpê wan vedayî milê min ez ji ber nahewim gelek têşit gelek têşit. Belê ew ew celta ku gehiştiya giyanê te yanî wî rexî ye ew rexê ku milê te pê têşîtin? Erê hema ne sê rexê rexê çepê ye. Û min toxtorayî nehêla û gelek mualace jî kir bes hindî hid milê min têşit Çûye îlac tabiî. Belê tu çûye îlac tabiî çareseriya siruştî. Li Kurdistanê jî û li xaricî Kurdistanê jî ez çûyim menfeat nekira. Belê doktor te pisyarek lê heye jê wî 65 sal e. Zor zor supas bo te selametiye înşallah. Belê. Dayika Mihemedî behsê serêşê diket biştê rexekê serê min gelek têşî taybet rexek yanî wextê têşîtin diyar e dîv gotinê tu yanî wekî em kurdî dibêjîn li ber najît ser gelek têşî tu rexek. Çawa ye doktor? Bi rastî yanî eve jî taybetmentê yê serî Gelek cara dibîşte te belê belê şeqîqe te ya hey mejiyê te kar bijîn hestiye. Belê. Ev şeqa he rastî ew jî ne şolê me ye û îxtisasê me nîne dixtorê meşkî yê cuda ye me heq nîne em baxivin. Rastî bes em çişên bêjinê meselen gelek nesehke televîzyonê dengê televîzyonê bilind neke neçe nav hêdî bêne te neçe nav qerebalixa biçîka headphoneê bi kar neîne ev ronahiyet hosa gelekê qewet tesîrê li serê mirovî dikin û çavê mirovî serê mirovî pitir têşînin wextê serê mirovî têşîtin lazim e mirov berî bêşît mirov pê dihesiyet hindek îşaretê tey dê çiye di xurfeka tarî ve ya bê ronahî bê qerebalix dê xwe dirêj key nîv saetekê ev e şemiyê baştir e rastî. Zor baş e. Belê. Deyka nediyarî behsê ranê xwe diketin bêştin şiqoqilkê. Belê. Şiqoqilkê were şiqoqilkê ra têşîtin. Û jiyê wê 36 sal e. Dibîtin yanî hinde cara dete sertir jî cenabê te behsê xarê kir bes ew behsê seravê tir diketin. Ew bahra pitir ihtimale sûçê piştê bîtin. Yê feqerata. Ne yê ranî bîtin. Yê înzîlaq belê. Sebebê dî jî yê teyn yê ranî. Heger eşîa wê ya piştê, renîna wê ya piştê çulê nederkebîtin, lazim e ew eşîeka hewzî bigirît. Eva em hindek cara dibêjinê legen ya hewzî. Çunku ew her du sêvsêvkê di wê hewzê de gelek cara ew sêvsêvk jî xwîn naçîtê, dimirîtin, çirmisîtin yan meselen heke mirovekî gelekî qelew bîtin tesîrê lê diket yan heker mirov meselen Hindek cara hebkê di qelewiyê aniyê diksonê aniyê di hesasiyê bixwetin ew tesîrê li hestiyê mirovî diket pêtî diket ev e jî tesîrê diket. Zor baş e. Kak Îbrahîm belê bi ewê vê gavê peywendî kirî 65 sal e jê wî lê celtê lê da û milê wî yê çepê ber wê celtê gelek dijî. Cenabê te behsê çareseriya siruştî kir. Em dê behsê giringiya çareseriya siruştî jî here di vê pisyarê de bikin. Bi rastî çareseriya siruştî geleka giring e bo bo hemî ne bo nisaxa. Bo yetsax jî. Bo hemî mirova. Belê, bo yetsax jî. Yanî hema rêveçûn jî hesaba çareseriya siruştî ye. Yanî mirov mirov dizanî pêdivî ye mirov rojê hindek hindek cara bê tu çî libîtin, hereket ketin, ne hema xanî ve û ser doşekê bîtin. Bere belê ev biraderê he rastî yanî heker bi xwe hindek fehsayê di vîtamînata jî çêketin. Îhtîmal e tiştek cê derkevît meselen vîtamîn D-yekî, vîtamîn B12-ekî, kalsiyûmekî. Bes bi eynî wextî, wextê ew çî te îlac tebîî bi tenê xwe dihêlte bi hîviya xestê ve. Xeste îhtîmal e pênc deqîqe, deh deqe, çarêkek bila nîv saet bît, zêdetir nîne. Lazim e li mal jî eynê wê îlac tebîî û eynê herekê biketin. Hereke bi kefte tê de, heke hereke nekefte tê de, pêviya nîv saeta xestê ve bîtin îhtîmal e gelek fayde neketin. Bes eynî wextî xwarin jî tesîrê diket, vîtamînata fehsa vîtamînata çêketin ez hez dikim. Zor baş. Em tê li vêrê piçek dilê hindek mirova hêlîn. Belê. Ew jî yet qelew. Belê. Me behsê qelewiyê kir ku zor nexweş e. Divê cenabê te hindek ronkirina bide tê ku kesanê qelew ji weznê wî zêdetir kengî em dibêjîn eve qelew e û kartêkirin li ser hestiyê te heye. Belê. Û kîra mirovî qelew bît bara pitir mirov dê em bijîn pitir kartêkirinê be. Hindek kes heye diktor tu dê bînî bi zikî ve gelekî qelewet bît pê twî zeîf in, destê twî zeîf in. Hindek li dest û pêya ve diqelewin bît zikê wî hind qelew nebîtin. Belê. Belê kerem. Rastî qelewî ne bes tesîrê li hestiya diket. Bes bît ya ekseriya hestiya bî çimku hemî hemil li ser e. Gelek cara yanî îhtîmal e êkê qelew diêt hestîkê wî ebed nayêşin. Di sehkeyê şewilî tesîra li dilê wî kirî ew ê qelewiyê. Çiku yanî dilê wî ew pampa yanî eweka xas ya hey. Belê. Qudreka xas yanî ya mehdûd ya hey. Îhtîmal e leşê wî gelekî mezin bît ew dilê wî neşêt. Xwînê pampa det bo hemî leşê wî. Eve jî tesîrê diketin. Îhtîmal e penkriyasê wî tehemilê neket ew şekira di leşê wî de ya zêde sarf ket zêde bibîtin. Her wisa fişara xwînê tesîrê li zextê diket, li dilî diket, li sukeriyê diket, li hestiya diket. Piştî hingî dê ê dibêjît hestiyê min jî têşin. Bi teben ev hestiyê te wezin tesîrê bi hira pitir ser çû. Dîmayê dê behsê hestiyê ket. Belê eh. Tesîrê gelek cara ser çûka diket, ser feqeratê di piştê diketin. Yanî ew jî weznê mirovî çawa li dîv dirêjahiya mirovî ye. Meselen me dirêjahiya min 170 sentîme ez dibêjim, dibêjim ewa seda dê jê vekê dê mîne li wê heftê. Lazim e weznê te heftê bîtin. Heker kêmtir bît. Kêmtir bît hêj baştir e. Zaîd naqis dehê hey. Bes vê gavê dibêjin kêmtir bît baştir e. Berê digot zaîd naqis deh. Yanî û hindek muadeletê dî jî yê teyn. Bes ev e ku da bînerê me tê bigehîtin baştir e. Hema 170, sedê dê ji vekê lazim e heftê kîlo bît. 150, sedê dê ji vekê lazim e 50 kîlo bîtin. Heke pîçek kêm zêde ew ne mişkîle ye. Eh. Zor can e diktor. Bes dibîtin gelek jî vê gavê dibêjine min pa em diqelewîn û me hîç mişkîleyek nîne û dilê wan jî gelekî xweş e. Belê. Çûna emrî Bo em bêjîn seroy 40 saliyê yan zêdetir dê weketin ku ewa vê gavê ew pê keyfxweş li wê rojê lê diyar ketin. Yan jî hindek dê bêjî te min panê li filan welatî taybet sînî gel evroke gelek xelkê me we dibijît. Sekê pîrejin û pîremêrê tu tu dê bêjî eve sed sal e bes zorê tebîî ye û zorê em bêjîn li vûke û hatin û çûn e. Kengî dê ev tesîra vê qelewiyê lê diyar bîtin? Taban hindî mirov nav nav emir ve diçît, dan emir dibîtin. Pitir ew qelewî tesîrê li mirovî diket. Yanî heta tu yê qelew jî nebî, hestiyê te dê pitir zeîf bît, dê pêtî bîtin, dê ew bîtin. Bes çi ye? Hindek tiştê te hene heke tu bikey îhtîmal e tu gîrokey van tişta. Meselen sewefan sewefan ya ya piştê bîtin, ya çûkî bîtin, ya stoyê bîtin. Eva îhtîmal e tu neşey yanî welê bikey ku heman neête te êkcar. Çiku meselen muxtesara ya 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 sewefanê li îngilîziyê herfa O A yanî dibêjinê osteoarthritis. Eynî wextî îngilîz çi dibêjin? Em dibêjinê em nabêjinê O A yanî osteoarthritis em dibêjinê old age yanî muxtesara old age her dîsa dibîte O A yanî çend emrê te mestir lê têt sewefan pitir lê têt. Yanî ew hesab nakin sewefan êş e. Ev e li gel emrê te ye. Bes tu dê xwe çawa jê parêzî an dê pîçekê gîro key an dê wekey ku tesîrê li gel te li te neketin. Yanî meselen vê gavê dê bînî pîrejinek ya ya Ewropî an ya Emrîkî emrê wê 80 sal e. Rast. Ya tê tu çît? Hişmiş kîlek jî. Paysiklê ya tajûr. Rast. Melevaniya ya diket. Bo çî? Rojê saetekê vê dibê tu biçît. Îhtîmalê dê her wê lê ket. Eve ew rêkena diktor vêrê min bibûre. Eve ew rêkena ku xelk tê bigihît yanî tu dê çawa xwe parêzî el nexweşiyên hestiya. Belê. Û yanî her wisa yanî rêveçûn, hatinoçûn, melevanî, çûna ber hitavê, xwarina saxlem ya saxlem wekî nivistina rêk. Belê, nivistina rêk û pêk, xwarina masiyê, çûna ber hitavê, Vexwarina şîrî ev hemî tesîrê dike. Kêşana cigara. Kêşana cigara her wisa bes çi ye yanî yê me dê gehine 40 saliyê 45 saliyê dê xwe êxin ha wela filan erdê min ê têşît bi xwedê ez neşêm bi rê ve biçim wellahî kaş min bigere carê hema hebkekê bide min ev e tiştekî gelekî xelet e bi rastî yanî me divê daîmen em sivik bin em bên û biçin em hatin û çûnê bikin. Em xwarineka baş bixwin, em çine ber hetavê, em yanî keyfxweş bin, heta keyfxweşî jî navçavgirê nebî, ev jî tesîrê diketin. Bîtin gelek cara dê wekî sohbet lê tinê ve bû îzafe yanî bişete kesê berî nû ke gelekê saxlem bû û çi nojdar jî nebûn mala te û rojê nizanim çend şû li dikir û heta dîmayê û gelek kesek ê saxlem bû. Bes bîtin ev xale ji bîr kiribin evên cenabê te gotî evên ku xwarineka xweş zî rabîn zî nivistin û em bijîn tertîba jiyanê. Rastî ev stresa vê gavê ya ya vê hezaretê û medeniyetê ew jî gelek tesîrê diketin. Îhtîmal e bapîrê min û bapîrê te pênc zevî hebîn her pênc zeviya da pey kolît. Rast. Çû tirarê dûşavê firt kir an yê nîskê. Ewî bes diviya nanek dest kevît bixwe xilas yê murtah e. Li vêrê wela kanê min çi xanî heye min çi seyare heye kanê vile dê çi lêkem kanê dê çi keme ber xwe çi şîve çi firavîne yanî hizrêt neyêt rojê yêt heftiyane yêt heyvane yêt salane yêt kurî yêt nevî yêt nuza çi eve jî gelek tesîrê diket rast. Zor baş e. Doktor ez dê dîmahîk tewer vekeyne ve em dê biçek ser rawestîn ji bilî ku yekî destê wî yan pê wî şikest dê niştegeriyê bû keyn û heta dîmayê. Hîn kîş wextî dibêjne nexweşê xwe tu êdî pêtivî niştegeriyê yî û niştegeriyê çend dê bîte eger e ku ev nexweşe pê wekî berê lê bête ve dê wekî berê lê hête ve yan jî fere tu bêjiyê hindeş sedê nexweş tu dê çareser bî. Ya rastî ya hindeş sedê ew geleka bi zehmet e. Geleka bi zehmet e hîn bêjnê yan geleka bi zehmet e serkevî? Ne geleka bi zehmet e em bêjnê û geleka bi zehmet e bi ser bikevît û geleka bi zehmet e bo misteqbelê û baweriya wî li gel dixtorî ev e mişkîle ye. Bi rastî yanî neştergeriya hestî yanî hindek tiştê heyn te bivêt û te nevêt dê neşter key. Nizbe hebît û nebît. Yani mesela Heker nebû ma dê bû nişterkey. Heker nebû heker nizbe em bêjin fî sifir bû dê bû nişterkey. Axir her xwe fî sifir e. Dirust e. Mesela vê gavê em dê bêjin êk hat. Feqera pişta wî ya şikestî. Belê. Û nuxae şewkî ew ew esabêt nîveka feqerata da yê pûç bî. Evî çu emel nîne çê bibîtin. Heta vê gavê ilim negehiştiye hindê ku eve çê bibît. Bes dê neşterê bo key tu mecbûr î û em netîce jî nadenê. Dê boçî neşterê bo key? Çunku tu nizanî eve dê çend emrî bet û dê çend mîn te sax. Dê çi dikey? Wextê tu wê feqerê bo çê dikey, emeliyat dikey, tethbît dikey, bes da bi qulipînî, da bi şey bi qulipînî. Bo rexa, bo tanişta, bo çî wextê tu bo ne çêkey û ne şey bi qulipînî, eve dê taniştê twî kul bin, dê pişta wî kul bî, dê qerhetilferaşe bo çê bîtin. Tu dê bo hindek tiştê dî wê emeliyatê key ne bo netîca pêt wî yan her wisa ya destî ya stoyê her çar dest û pêya. Eve êk ya duwê jî meselen em dê bêjin şikestina qoqilka pêy. Belê. Gelek cara li cihê de qoqilka wan dê şikêtin bes çi ye? Tu dê bo emelî key û tu dê bêjî tu şansê xwe netîce nîne îhtîmale çê bît îhtîmale çê nebîtin. Bes tu mecbûrî bo bikey. Bo çî? Çunku heke te hêle wisa sedased xwe lêk nadet. Bes wextê te çê kir tu dê emelekî de yê dê bêjî baştir e ji hindê tu çê nekey. Heke xwe lêk da gelek baş e. Heke xwe lêk neda. Heke xwe lêk neda Li musteqbelî piştî şeş heyvê dî meselen em dê seh kenê. Piştî şeş heyvê dî xwe lêk neda tu mecbûrî tebdîl mefsal bo çêkey. Dê qoqilka pê wî guhorî. Ev tebdîl mefsalê hejî eynen tu dê bêjiyê bi Xwedê heker îltîhabê girt tu şansê xwe. Îhtîmale îltîhab bigirît, îhtîmale ji cih derkevît, îhtîmale sist bibîtin, îhtîmale emeliyata te necahetê neînîtin. Divêtin tu rînê xwarê ser merafiqê di xerbî, divêtin tu rînê xwarê ser qenepe û kursîya û textî binvî, naçêbît li erdî, merafiqa şerqî çênabîtin. Ev e jiya hey. Meselen gelek cara ev tebdîl mêfsalê he demînît 5 sala yan 10 sala yan 15 sala. Vêt piştî hingî careka dî bête guhurîn. Guhurîn. Ev e jiya hey. Yani muşkileye nizba necahê tu bideyê. Wextê nizba necahê te dayê notiş sedê meselen te gotê. Tu dê dilê wî xweş kî bît bîte sadiş sedê der encamên encamdana niştergerî. Bes eynî wextî doktorî jî divêt xwe parêzîtin. Rast. Vêga vê şikayetê dizehf bîn, muşkîleyê dizehf bîn, mehkeme û tiştê tu sayê dizehf bîn. Îhtîmale dibêj min notiş sedê, bes çed bît şansê wî dehiş sedê da bîtin. Ez nizanim. Dê ê faşil bî dehiş sedê. Doktor te gote min notiş sedê. Bo çî faşil bî? Bo heke te got ba min dehê sedê. Belkî ez çû ba me erdekê dî. Em min çê nedikir da çima erdekê dî. Eve jiya heye. Mişkîleka dî jiya heye yanî. Bi rastî yanî rewşenbîriya sexlemiyê. Zor ya giring e. Zor ya giring e li nav xelkî û civakî û bi dax û birîn li dev me ya kêm e ev saxlemiya civakî û em gelek îhtîmamê nadenê. Û êk ji wan tiştêt em dibêjin meselen êk dê ê destê wî piçek yê xwar e vêrê. Piçek destê vêrê yê xwar e. An îhtîmal e gelek narabît. Eve nabîte mişkîle. Wextê destê wî yê dirist bît. Wextê tişêt rêyêt xwe bitiraşît. Wextê tişêt serê xwe bişût. Wextê tişêt serê xwe şeket. Wextê tişêt çîte destavê. Madem van şola hemiya diket xelas. Hewce nîne bê dibêjît wela doktor destê min ê xwe re kabû min rast ke. Ev jî gelek Şûlê pê têne kirin. Şûl, şûl muhîmtir e ji ewê diyê. Bes Ji ciwankariyê. Ciwankariyê. Bes vê gavê, vê gavê ciwankarî ya muhîmtir lê hatî li def me. Û li vê vê qeyrana darayî, taban ev jî geleka muhîm e. Ev ciwankariyê te bi rastî Yanî gelek tesîra li xelkî kirî. Yanî vê qeyranê dê sehkeyê gelek cara ne bes dest û pêya dê çît emelî ketin. Îhtîmal e dê çît difna xwe emelî ket. Dê biçîk ket, dê mezin ket û vê qeyranê. Berê nûke şolê xwe dikir. Şolê xwe dikir. Ne şert e tu wê niştegeriyê de feşerê bînî. Ne, bizebit, bizebit gelek cara yanî em mihawele dikin destî dê xwe yê xwar dê rast key. Îhtîmal e dê rehekê qetînî. Îhtîmal e dê weterekî tesîrê lê ket. Û piştî wê emeliyatê lazim e tu biçî îlac tabîî. Çareseriya sirûştî wextê tu neke îhtîmal e destê te xirabtir lê bê. Zor baş. Diktor Dayman berev dîmahekî ve çaker cenabê te peyveka dîmahekî hebî tu şey kerem key. Wellahî peyva dîmahê rastî ez nizanim ez dê çi bêjim. Ez şêm bêjim yanî hîvîdar in ji şofêrêt me gelek lezê nekin li hajotinê. Bes her wisa jî em dê bêjin Ev lezatiya şofêrê me gelek cara red fi'la esebiyatiya wî ye bo qerebalixa şari'êt me. Rast. Em hêvîdar in ji hikûmetê jî ev şari'êt me çêketin, enderpasa, overpasa, Hel hebît. Hel hebîtin. Yan jî wextê te hel nebît enderpas û overpas seyara bes bînin daxil kin. Vê gavê ev şari'êt me cihê wanî ne bo van seyara û dê bînî her seyareyê tên jî. Yanî lazim e tu helekê bibînî. Yanî kanê ev bajêrê me yê Duhokê tişêtin çend seyara xudan ket yan çend teksiya bê tu biçîtin. Yanî yanî hindek tiştê teyn nizanim mirov dê çi bêjîtin yanî ez hêvîdar im hêvîdar im van tişta berçav wergirin. Yanî wextê êk sur'et ketin, bawer bike gelek cara, du sê cara min hadîsa sereya kirî ez ê derketîm ji xestê ez ê esabî me. Ê wextê tu çiye di şari'î de, yanî gelek cara dê çiye behiyekê, wextê îyadê ye dê çiyî şari'î saet nabeyna sêyê, çarê, pêncê, bawer bike heta ez gehiştîme dev hewe, nîv saet Rêka çû. Ev nîva bazarî hatî. Nîva sûkê. Ê baş e li vî haletî heger ez negehime dermê bernameyê ez dê esabî bim. An dê êkî de'mînim an êk dê min de'mînî din. Ev jî êk ji mişkîlan e bi rastî. Mişkîle heqet ku ebrûke bî zorbeya civakê me lê dinalî. Diktor zor zor spas bi cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Zor zor spas. Belê bînerên hêja û xweştê vê çendê em geştine dîmahêka xeleka ebrû ya bernameyê hewa êvara badînan. Hîvî dikem em şev bi me biçek xizmeta we yên berêz kiribît. Heta em û hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Mala we ava.